ki hezdikim. Çi ev gotine çıkar ser zamanete ki kacare. Li İstikvan Ferhat Aslan li gel havalên xwe piştî erteca Meraşê ji bajarê Wanê çû bû herema Ertejê û 10 rojan li Hatayê alîkariya maxdûrên Ertejê kiribû. Demam careyek em gehiş nevê derê û medît yani kevir ser kevir neba bû. Cihê ku em bêjin serê xwe stareke tiştekî wisa tune bû. Aslında bi vêza nebûnê me xwast em xwebgehîn nevê derê û bi awayekî dildarî me xwast em karekî. Piştî ew vegeriya Wanê ew havalên xwe wek navenda hunera Şanowan ji bo berhevkirina alîkariya bo maxdûrên Ertejê derketin serdikê. Xuda çıka insanekî vicdan bimjî. Me jî xwast bil vê lîstika xwe me xwast em ji bo van kesan bilîzin ku alîkariyekê me jî bigehece wan kesan. Ev lîstika bi navê Heylo dîsa tevlihev bû ji bo temaşevanên Kurd yên metropolên Tirkiye hatibû amadekirin. Lê piştî Ertejê Şanowanê ew bername betal kir û li Wanê derketin ser dike û pereyê dest dixin dê bo maxdûrên Ertejê bişînin. Ya vê mehêjî careyekê me emî du seans lîstika xwe ya bi navê Haylo dîsa tev lê hev bilêzin û ev her du seans jî ji bo kesên ji vê Ertejê bandor bûn ji bo wan ku em bibin alîkar. Xebatkarên Şanowanê her wiha difikirin ku li heremên Ertejê jî hin bernameyan pêk bînin da ku deroniya xirabiya ser zarok û jinan çêbûyî belav bikin. Amediyan hatay hemî hatine vê derê hem dixwazin vê derê jî alîkariya wan bikin hem wek psikolojik hem wek hunerî jî belkî nava avrelê jî em biçin ji bo zarokan li wan derê tiştekî bikin. Hejmarek temaşevan hem ji bo temaşekirina lêstikê hem jî ji bo piştgiriya kampanya alîkariyê bo maxdûrên Ertejê beşdar bûn. Ser hemû gel sax be, zerê yê Tirk û Kurman jî ferq nake, hemû ji serê wan sax be. Ji ba wan in wê şanoyî jî em me got em destekê bine wan. Hemû jî xweş lêstin me pir ejiban. Li Spanê me li sahnê da dikê ser dikê gelek profesyonel bû. Bo erdêjî lêstin dilucan em jî me got bira hebekî pişkekî heke em jî dikarbin qatkikî binê da. hatır. Xebatkarên Şanowanê jî ez pîroz dikim min xwe jî îro çil bilet standine min hevalê xwe tevayî anîne û dema min got wan jî pêşiyê ji bo maxdûrên Ertejê gotin divên em bên û şanoyekî Kurdî jî dixwazin bibihîzin her du hev re carekî de wê bibînin gelek kes jî cara yeke me wê şanoyekî Kurdî temaşe bikin. Li İstikvan Aslan dibêje ku erteja pêk hatî nebûyerek bi rêzê ye divê herkes bizane ku ev felaketek pir mezin bû û divê alîkarî bê navber berdevam bike. Hêjayê bibirxistneyê ku di şeşê Sibatê da li Meraşê du ertejên mezin pêk hatibû di encamê da wêraniyeke mezin li 10 bajaran pêk hatibû û li gor agahiyên fermî herî da wê hejmara qurbaniyên ertejê 50,000 derbas bûye. Arif Aslan, Dengê Amerîka.